Baş temaşevanên hêja li stûdyoya ANHA'yê bi bernameyeke taybet em li pêşberî we ne. Berê duh di saetên êvarê de dewleta Tirk a dagirker bi balafirê xwe ê şer Şengal, Maxmûr û Rojavayê Kurdistanê Dêrik û Şehba bombebaran kirin. Balafirê we ê şer ji Amedê rabûn û berê xwe dan van herêma piştî têkçûna DAIŞ li Hesekê ji aliyê şervanên QSD û Hêzên Ewlekariya Hûndirîn ve ev êrîş pêk hatin her wiha erîfeya komploya navnetewî de ev êrîş pêk hatin. Em ê van êrîşa êrîşên dawî ê li ser Şengal, Maxmûr, Rojavayê Kurdistanê bi birêz Salih Muslum endamê Desteya Hevserokatiya PYD'ê re biaxivin. Di serî de hûn bi xêr hatin bernameya me. Nav xêrê de bî silav û rêz ji bo temaşevanên wan. Gelek spas dikim. Di serî de êrîşeke berfireh li ser Şengal û Maxmûr Dêrikê pêk hat ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve. Em vê mijarê dest pê bikin. Di demeke mayîndar de ev êrîş pêk hatin. Hûn çawa dixwînin? Bele, va êrîşa ji xwe wek ku gelekan ji ê ku şîrove kirî, rastî şîrove kirin. Yani vaya piştî ku DAIŞ li Hesekê şikest û planê wan nehate bi serî nebû, wek ku Qesedê jî di daxuyaniyê xwe de dayî û alemê gişk jî şopand, em gişkên pêçê xwe ber ve Tirkiyê dirêj kirin ku Tirkiye di pişt vê planê de ye. Yanî DAIŞ şandê wê derê û planeke berfereh bû. Planê berfereh jî ji bo dagirkerî Rojava bû. Yek ji pêvajoyê ê Esîtana bû bi rastî. Esîtana biryar hatibû standin ji bo hilweşandinê ê vê rêvebirê ê li Bakur û Rojhilatê Sûrî. İşte tiştê xwe berê kirin yanî kirine çemberê kirin, ambargo li ser çêkirin, sînor girtin, hem Tirkî hem rejîmê Sûriyê bi hev re û heta Rûsya û Îranê yanî va kesên ku li Asîtana rûniştibûn gişkî hayê xwe jê hebû. Heleqa talê ewa talê ji xwe meselê ê DAIŞ'ê bû. Ku DAIŞ dest Hesekê bi dest xwe xe yanî hûn kanin bihesibînin 5000 însanî çekdar gişkî êhana şervan, êhana şerker, gişkî êhana hov tu wana berdî û çekan bi dest wan dî dikê çi bikin? Yanî kanin Hesekê gişkî desteser bikin û rê xwe di pê re jî bi serî kanê re vekin, bi derê dîn re vekin. Yanî plan bi vî awî bû. Plan jî yê ku muhendisê xwe, endizyarê xwe ku kirî jî Tirkî bû. Wanî hate xuyakirin. Ji ber Qesedê jî got ku yê ku va plana danîn ji derva ne, pêçekî ber ve Tirkî diçûn. Eva plana têk çû. Rast e, eyn em êşiyan, bi sedan şehîdê me jî çêbûn û gelê me jî gişkî êşiya lê hema war jê bîtir tune bûn. Tirkî jî dikê dîn bibe ji ber planekî ku tew kêm meselen werxwasa me dem li ser xebitiyê şaş bû nizanê çi bike. Bînê ku berê jî kirî yanî berê jî kî çav ku DAIŞ dikete tengayê li Kobanê jî li derê dîn jî radibû bi xwe xwe hildimala xwe çet kire meydane. Careke dîn wiha kir. Yanî wekî dîn merî nikane bi tu hewayî şîrove bike. Yanî va êrîşê wan ku gişkî di hemdem de ji Şehba de bê girtin û ji ji di sînorê Efrînê de bê girtin û hetanî Kobanê û hetanî vê derê gişkî çi dixwaze bira bi bi topbaranê be, dixwaze bira bi dronan be, dixwaze bira bi balafiran be. Êrîşeke war xweste berfere ji Efrînê de hetanî Mexmûr û gişkî jî cîhana ku berê Tirkan xwe lê ceribandine. Wekî dîn te şîrove xwe tune ne. Yanî dîn bûye, nizane çi bike. Wek em bi Kurdî dibên gurî devbixûn. Ew gurî devbixûn dixwaze îca ku çi berkeve êrîşê dike. Birîndar bûye. Birîna xwe jî ji te, birîna xwe jî şikestinê DAIŞ'ê di Hesekê de bû. Me jî hîn birînê xwe derman nekirine. Yani tedî li Kobanê bû, li Dêrîkê bû, bi taybetî li Dêrîkê 12 şehîd ew kirin. Êrîş bi vî hewî çêbû, yanî bi vê mutasyonê çêbû. Û êrîşê xwe jî wek ku hûn zanin bi ew e jî bûn li ji ew de bigire ji Memûrê de bigire hetanî Dêrîkê, hetanî derûberê dîn Şengalê bigire. Yanî gişkî cî ku berê ji xwe re kirine hedef û berê jî xwe lê cêribandiye. Ji ber wê wî em kanin vaye şîrove işte Tirkan e mayê Kurd berxwe bidin. Kurd qasî ku kanibin nerine planê Tirkî, gulê nekin, ji cîwarê xwe bernedin û delîla ku herkî darê jî Tirkî ber we hilweşandinê dare rejîmê Tirkî. Ji ber ew êrişana jî yanî dîn bûye, bi rastî dîn bûye. Ti pîvan jî bere de li ber tune ne dewletê Tirk. Ti pîvanê xwe tune ne, êrişê xwe bi ser Kurdan. Yanî hetanî gihîştê astekê ku dengbêjeke yan jî muzîsyene radibe stranekê dibêje bi polîsê xwe û bi hêzê xwe gişkî êriş dike bîne ku li Stenbol dibe û li derê dîn dibe li Amedê dibe. Girtîgehê ê Kurd e li Bakur gişkî rojane cinasê xwe ji girtîgehan derdikevin. Yanî êrişeke bi tevayê ye û wa jî yani ji hovîtê faşîzmê Tirkan tê. Diyar e ku we jî gelek care anî ser ziman ku tiliya dewleta jî di van êrişên çeteyên DAIŞ de û planama berfireh ya ku danîbûn pêşiya we de heye. Nirxandinê wisa têne kirin ku ji aliyê jorîn de herem bi sîha û balafirên şer destûr hatiye dayîn ku bê bombebarandan, bombebarankirin. Li jêrîn de jî bi aliyê çeteyên DAIŞ û topbarana dewleta Tirk de herem bên êrîşkirin. Hûn vê nirxandinê çawa dixwînin? Belê niha planê yek ji bo ew e hûn dibêjin yanî ê Hesekê dibêjin ku ez neyşaş bim. Hem yê Hesekê û taybet ê niha ku van êrîşên dawî jî derket li Iraqê jî êrîş çêbû Şengal û Mexmûr niha li Rojava jî hemwextî êrîş çêbûn. Belê belê. Yanî niha wek ku me got ê DAIŞ'ê Tirkiye lê binêre wek ew jî yanî parçak ji artêşê Tirkan e bi kar tîne. Yani parastinê xwe, dayînê xwe belkî rê û rêbazê xwe cuda bin ama DAIŞ jî parçak ji artêşê Tirkan e bi kar tîne. Yani ew planê ana ku têne danîn hetanî meselen dihate xuyakirin ku Li ser xerîtan hatê ravandinê, li ser xerîtan hatê çêkirine. Va xerîtana ê meselen ê girtîgehê di ku re derkevin, di ku re têkevin, di ku re êrîş bikin, parçeyê xwe li kê re ne, awayê xwe li kê derê ne, çawa derkevin. Va tiştana gişkî li ser masê hatine plankirine. Yanî tiştekî derveyî ku çar însanê DAIŞ'ê rûne lev de bikin bi vî awî. Û bi hawakê eskerî jî yanî hetanî ê ku bêne rivandin di ku re derkevin, di ku re herin, hinekan ji xwe tiştê ku ragihandinê wan a digot, digot hinekê ê girtî yanî wayê planê wan dida xuyakirin. Ê girtî ana ku riveyî di du saetan de gihîştine serî kanî. Ê ku girtî nizam di du saetan de gihîştine kê derê. Bûyê nebûyê em nizanin ji ber dêtayê xwe hîn hetana ne zelal in qesedê ti daxuyaniyê nedane lê tewr kêm planê wan dide xuyakirin. Yanî kesên hana ku derkevin ên wek ku ji wan re gerek in berê di hundir girtîgehê de nas dikin di du saetan de herin bi serî kanê gihên an herin bi derê hanê gihên. Îcar wa jî yanî wextê ku îro me got DAIŞ wek parek ji Artêşê Tirkan e û te kire êrîşê bêguman tê xwedî lê derkevê. Tê ji aliyê ezmanî de xwedî lê derkevê, îmkanê tê dronan tê xwedî lê derkevê, ê toparanê tê xwedî lê derkevê, gişkî wa ye. Yanî wa ye gişkî jî bîna berê me anî ziman di çerçeveya biryarê pêvajoyê ê esîtan û biryarê ku li wê derê hatine girtin hilweşandin nebû. Yanî mesela behs bîne. 5000 şexs ji girtîgehê derdikeve ê wehşî û tu wanakî çekdar dikî û li nêv bajarekî wek Hesekê berdidî. Ê qey yekî tenê du kesî ê wana ji bo terorîstan darine Parîsê 5 milyon însan gişkî wê şevê ranakevin. Di 5000 kes tu berdî nêv Hesekê dikê çi bibe? Yanî mesele plan fere bû, plan mezin bû. Îne ji berê didê diyar e. Nizan yanî na di vir de şikest. Yanî bîna ku DAIŞ çawa di Kobanê de şikest, li vê derê jî şikest îcar. Piştre dike çi bike? Belkî waya destpêk bû va êrişê ku li ser Şengalê û li ser Mexmûrê û li ser Dêrikê çêbûyî, belkî waya destpêk bû. Ê şehba ji xwe rojane dibe, ê Kobanê dron ji ser te nabine. Yanî belkî waya jî destpêkê planê dîn e ê tema dibên Ku niha modak derketiye divê plana ê A û ê B û ê C û giştî pê hev di rêz dikin. Xwe planê E bi vala derket. Planê xwe yê B, E, C çi ye jî em nizanin. Belkî planê xwe yê B jî va êrîşê hana ku li ser va deran kirî ew jî vala derket. Em ne vala derket belkî hîn heta niha encamê xwe nexuyane. Ê li Mexmûrê rewe. Belê di êrîşa doh şevîdê derket holê niha bi arîfeya komploya navnetewî de bi êrîş pêk hatin. Dewleta Tirk her di salvegera komploya navnetewî ya li ser Rêber Abdullah Ocalan de êrîşê xwe li seraserê Kurdistanê pêk tîne. Ev êrîş yek ji berdewamkirina plana komployê ye gelo? Ya ji xwe komplo li ser gelê Kurd nesekiniye. Yanî belkî koç bi koç pêş dikeve lê hema ti cara nesekiniye. Yanî komplo di ji 98an de dest pê kir hetanî rê îro. Armanca komplo çi bû? İşte serê xwe dikî laş parçe bikî û tu gişkî vemirînî. Yanî şoreş gişkî bi carekê de vemire. Şoreşê gelê Kurd gişkî vemire yan Kurd nemînin. Îca ku çi dibe di çerçeveyê wê de tê. Yanî tiştê esîtane biryarê ku li wê derê hatî standin ê dîn, ê dîn, ê dîn. Vana gişkî parçe ne ji wê komployê ne. Û waye yanî ji xwe tirk jî ji vî hawî de xuya ne. Yanî wek mûsimekê tema gelek tişt derketin. Mesela di vê demê bihurî de wek wedî belavoka a dawî daxuyaniya ew ê derket a PKK derket. Yanî divî dibe ew ê wanî de tu rabî civîneke berfereh çê bikî war xwesa kes tê de bin, biryarê nî bistînî tu bixwazî xwe nî bikî weya tirsa xwe tewre mezin ji vê bû yek ji vê ê didiyan hilweşandinê DAIŞ'ê ê sisiyan bîna te gotî meselê salvegerê komployê yanî vana gişkî bi hevayê girêdayîne ji ne dûr in û gişkî jî dikevine çerçevê wê komployê hane tinekirinê gelê Kurd e. Yanî kî bi heva girêdayê. Belê li êrişên çiya de jî binketin êrişên wan ên ser qada medya parastina medya jî binkeftineke mezin jiyan kirin ji hin hereman vekişandin pêk hat hûn vê çawa dinirxînin? Ev jî hezim nekin ez bawer im. Belê ji xwe hezim nakin. Yanî bi rastî kurdek li dereke yanî gihîştina astekê ku yek straneke kurdî ê folklorî derketî ew cadê wan e li Stenbolê ku jê dibêjin ê Beyoğlu ye. Her kes ji xwe re sekinê ye. Cî rûnişkandinê, cî ew e, tim erebe tê re narin, muzîsyen li wê derê ne gişkî. Yanî bi fransî deng dikin, bi tirkî deng dikin, bi ew dikin, her kes stranên xwe dibêje ku derdê kurd e li wê derê ne straneke bi kurdî dibine tu polîs û hêzê xwe gişkî tînî wana qedexe dikî û digirî. Yanî giştê derekê tehmûl nake. Yanî tehmûl nake wîna meseleyê hebûnê kurdan dîn bûye. Hina me got ya me got gorî dev bixwîn. Civa jî di wê çerçoveyê de yanî yekî bi vî bi van hestana bi van ewana Kurdê hana ku dike tune bike war pasa sal jê re plan kiriye ji tewr kêm tewr kêm tebî ji berî wê de jî hema ji 98an de heta na 24 sal in te xwe dayê bendê va Kurdana ku tu bikî tam tersî wê va Kurdana roj bi roj hîn geş dibine kanin civînê xwe deynin kanin çekê te ê bînê stirê DAIŞ'ê bişkênînin, kanin di Hesekê de bi ser kevin, gel Dêrikê cihê ku tu lê dixî ji xwe ber ew ê dîn dibin, yanî wextê ku şehîdan dinêrin bi deh hezaran însan tevî şehîdê xwe verê dikine, dibine, darine, vedişêrine gî xwe dil şehîdê xwe derdikevine dîn dibe. Ê warê Mexmûrê ji 94an de hetanî niha Ne 10,000 însan in ji ber zilm û zorê terorîyane çûne wê dereye. Tîyîn bi pêk hetî ji 94an de heta niha êrîşê ter ser kêm nebûne. Wan careke dîn xwe gîhandine hev diyê xwe bi rêxistin kirine û alem jî dibîne tevî ku di bin parastinê Netewên Yekbûyî de ne te dîsa êrîşê xwe dikî dronê ter ser peya nabine. Te gişkî razî kirine dixwaze bira ê herêmê Kurdistanê be ê Bexdadê be Yanî her razîkirinê vana bi xwe jî çi ye? Mana xwe çiqasa tawîz danê kê ye ne bi ew yan wextê ku re dibe bi hikûmetê Iraqê re yan jî bi ê herêmê re dike va jî temenê xwe heye ne ew in û Şengalê. Şengalê ana ku çiyakî rûte kes lê tune ne çar însanan li wê derê bi cî warê xwe girtine Tu dixwazî ille ji holê rakî. Şengalê jî manaka xwe yê dînê ye tabî. Rehê gelê Kurd, çandê gelê Kurd di dîrokê de ji. Ji hezar salan de heta niha maye. Yanî gişkî tu ji xwe re dikî hedef. Li Amedê, li derê dîn. Yanî şerekî topyekûn e, şerekî bi tevayê ye. Yanî em kanin vê bêjin yanî seferberî elan kiriye. Îlham ber wî avî çi gelê Kurd tê xwestin tu jî seferberî îlan bikî. Çi îmkanê te hebin li hindir be, li derve be, bi berxwedanê be, tu li ser erd û warê xwe bî, armanca wî ku vî erdî te vala bike, bi kêfî xwe çê bike, dibe îca însanê me jî û em jî, em gişkî hişyar bin bo planê ku li serî me dimeşe. Ew tunekirinê me ye, erdekî vala dixwaze ku ji xwe re planê xwe bi kêfî xwe bike. Divê em jî hayê me jê hebin. Belê. Belê, we jî behs kir, niha Netewên Yekbûyî erka yekemîn ya we parastina Mexmûrê jê ji kampê kampa penaberan berpirsiyar in lê heya niha her di êrîşên dewleta Tirk de bêdeng mane, xwe lal kirine, ti daxuyanî derbarê van êrîşa de nedane. Di sedsala 21emîn de bi bêdengiya Netewên Yekbûyî li hemberî van êrîşa de rastiya Netewên Yekbûyî ku ji dûrî rastiya xwe ye, çawa derxist? Bele niha di berê Netewên Yekbûyî dibe ê xwedê male kî ne. Xwedê vê malê xwedê Mexmûran kî ne. Du alî hene. Yek ji alê Başûrê Kurdistanê, yek ji xwedî male ê Iraqê ye. Ku tu yekî hatî xwe avîtî hindir malê te ji ber li derve zulm û zor lê bûye, nikane, tehmûl nake. Dijmin bi pê ketî, hovîtî li ser hatê meşandin, eriviyayê hatê mala te. Tê çi bikî ye? Ma ne dibe tu biparêzî. Ku tu nikanbî biparêzî wê çira tê bi Netewê Yekbûyî re bibêje bine de hatê di hindir malê min de li xelkê dixe, li însanê han eriviyayê cem min dike. Yanî mesela heysiyet, kerametê ê welatekî gişkî bi pê dibe, ê Iraqê tevayî. Xwedê vî welatî kî ne? Ku Kurdistan e, ê Kurdistanê bin pê dibe. Ku ê Bexdadê ne, ê Bexdadê bin pê dibe. Netewên Yekbûyî belkî derecê didiyan in ji ber vê kesek jê bixwaze. Hema vana gişkê xwe kar dikin ji ber çi berê jî me bû yanî dijminê me war qasê hov e ku kes newêre pişt me bigire. Yanî war qasa bo vî tê vê rovê qut ke, vê rovê deng bike, vê rovê tehdît bike, vê rovê rişwetê bike, pîsiyê bike bi her hawayî Ku vê mecalê têxîne. Ê de îca ku em Kurd in, xwediyê xwe ne, bi xwe li hev, xwedî li hev du dernakevin, em lewaz bûne û îhanê ku xwedî vî welatî divê ez hikûmeta Bexdadê me li Bexdadê rûniştî û Şengalê û Mexmûrê jî parçak ji xwe dibînê, te jî rabî doh meselen daxuyanî xwe derket wela em şermezar dikin. Ma şermezarkirin bes e. Qey hindir malê te de werqasa însan tê kuştine, werqasa tawanbarî ê dijî mirovahî tê kirine, kamp, na kampê jî tu bi xwe yanî bi tê de beşdar dibî. Çi dibe bira be te te kampê te nebû a penaberan. Kampê te bû ê dîlên şer, dîlên şer tu tînî li dor wana gişkî dikî çember dikî, tu têl dikî, tu ewê datînî ji bo ku kes hindir de nikanbe bilive. Wê gişkî çi ye li ser xwestekê tirkan tê kirine yanî Heta vê derece merî xwe teslîme tirkan dike. Heta vê derece merî koletê jê re dike. Ba derkin xwedî lê derkevin ku hetanê ê netewên yekbûyî êdî jî ku kanibin gotinekê bikin. Mutib xwe xwedî lê dernekevî. Netewên yekbûyî dike çi? Dike hikûmetê Iraqê lamedar bike. Wî tiştî nakin. Û piştre jî yanî mesela em zanin dixwaze bira ê Tirkê bin, ê dewletê dîn bin, ê dîn bin vişkî meselê ew e yanî li çi ye yekî şerû de ehlaqsiziyê dike kes naxwaze xwe berboyî Tirkiyê xe ji ber wî ew jî xwe ker dikin. Belê ez gotina we vê zêde bikim ku diyar e ev planeke ne îro doh pêk hatiye. Hulusi Akar beriya hefteyekê hin noqteyên li Iraqê û Sûriyê wê sînorê ziyaret kiribû pê ve girêdayî Kazimî jî li Şengalê ziyaretek pêk anîbû. Ev çawa bê xwendin? Belê na armanc jê tunekirine yanî tunekirine Şengalê û gelê Şengalê û gelê Kurdê ji çû rê û rêbazê ve dibe. Ê Xulûsî Akar wê dema ku hatî li Hesekê bû roja 21 mehê ew ê jî hatibû li li Şirnaqê digere. Yanî li ser sînor bû. Li bendê bû ku xeber jê re were gorê wî hewî dike tedbîrê xwe bigire yan piştgiriyê bike yan rê bike yan ew bike yanî çawa Erdogan hate ber Kobanê gihîşte nêzîkî sînorê Kobanê got Kobanê ket dike bikeve ew jî di wê rê de tu werî li ser Şirnexê li ser sînor tu bisekinî nêzîkî Hesekê. Û tu li bendê bî ka encamê vê derê dikê çi bibe wek hev dê ye. Îca meselê Kazimî û ziyaretê Kazimî nehate Şengalê Kazineyê şaş lê hema we tiştana gişkî dibînê. Yanî bi rastî gişkî dibînê û gişkî jî bi xwe pêçiyê xwe jî tê de hene. Ya wek me gotî di wê çerçoveyê de her kes xwe ker dike. Xulûsî Akar rast e, bûyê ew e. Ku da darêşte yek ji êwana ku gurê dev bixwîne ku em dibêjin ew e. Êrîşî vir dike, êrîşî derê han dike, êrîşî wir dike, li ser sînor digere, dibîne, DAIŞ'ê dibîne, çawa dibîne, hevalê xwe pê de. Yani di Iraqê de DAIŞ herkî darê çalakiyê xwe zêde dike û Sûriyê de zêde dike. Hûn gişkî bi Tirkiyê ve girêdayîne. Yani ku îh dixwaze DAIŞ tune bike yan DAIŞ kêm bike yan DAIŞ ji holê rake berî gişkî lazim e li Beşîqa bigere. Beşîqa ne navenda Tirkan tenê ye. A Tirkan û a DAIŞ'ê jî. Dibe wargehên wan li wê derê belav bûne. Wan DAIŞ gişkî li wê derê perwerde, li wir derdikevine. Telîmatê xwe ji wê derê darine. Wê kes li ser nafikire. Hîn heta niha dixwazin DAIŞ bidin xuyakirin ku DAIŞ binê rêxistineke bi serî xwe ye, gule kesî nake û kî ber dikeve dikuje ne bi vî avî. Êhan re di hundir DAIŞ'ê de dixewinin, dibînin ne werqasa têkilî xwe bi Tirkiyê re hene, ew xwe bi Tirkiyê re ne, planê Tirkiyê li ser hene, wina gişkî hene. Bi dibe dibe heqîqet bê naskirin. Bi rastî em belkî nizanim ez heta çi dereceyê kêmayî ji me de ye ku me bi dinê fehmkirin nedayê. Lê hema pêvacî û tiştê hene bûyerê ku dibin dide xuyakirin alem gişkî li ser difikire ku Tirkî DAIŞ û Tirkî erdê yek in û DAIŞî wek parçek ji artêşê Tirkan e. Viya wî venêrînê karim bibêjim. Belê, niha rola dewletan jî di van êrîşan de vê planê de ez dixwazim pirs bikim, roleke çawa dest girtine? Yani na plan yani bîna ku me berê jî gotî di gîj çerçovakê de berê siyaseteke li ser li hev dikirine. Li hinek ciyan piştgiriyê dikine, li hinek ciyan jî xwe ker dikine wek ku divê hersê meymûnan çawa ku ew kirin bi wî hawî dilîzine. Ma nabîne li pêş çavê wan. Yanî bihesibîne li Hesekê radibe dorê 300-400 terorîst tê kuştin, 300-400ek ne hindik e. Û ji alî dîn de jî tê radibî werqasa ê me 121 şehîdê me didine. Bo bûyera ku li kê dere dinê bibe vê dinê gişkî rabe ser nivan. Ê heta niha here bine li ragihandinê wan a jî li ê Ewropa jî li ê dîn jî tu dê belkî tiştekî normal e. Kurd jî bira şer jê bibin û Ereb jî bira şer jê bibin, rêveberî bira şer jê be. 121 şehîd her malê me te şewitandî. Werqas malê me here binere bakur û rojhilatê Sûriyê di her malê de şîn heye îro. Yanî wê ne tiştekî wê ew e. Çira yekî we li serî dinê dimire hûn radibin dinê xerebe dikin wanî mirê wiha mirê wiha mirê. Çira hûn li ser vê nasekinin? Ez ji alî dîn de yanî werxwesta terorîst ku îro 300-400 terorîst hatî kuştin vana gişkî gur in vana gişkî ew in. Vana ku bifiltêne wê çi bikirin de li ser bifikirin bisekinin nîqaş bikin heqî wê bidin ku ji bo careke dîn tekrar nebe. Ji ber wê ewî yanî hinek tê dane rast e bînê meselê esîtana Îrana rejîmê Sûriyê nizam çi ye gişkî vana tê dane planê xwe dikine ê ana ku dimeşînê Tirkiyê ê ku ew dike destî DAIŞ'ê Tirkiyê ku planê ê ku birê DAIŞ'ê ku bi ser nakin birê çeteyê xwe bi ser nakin bi xwe xwe hildimale dike kê wê gişkî ye hema ê dîn jî gişkî berpirsiyarê xwe hene çira berpirsiyarê xwe re nabin. Ji bo çi re nabin xweşik dernaxin vê holê, çi re cezayê xwe nadin, çi re yanî gelek tişt hene. Waya jî tê xuyakirin işte meselê Kurd ji dine gişkî re namame. Hebûn û tunebûnê xwe hebê ku tune belkî ku tune be hîn serî wan rehettir be wê çaxê belkî bi Tirkî hîn razîtir bibe. Yanî bi vî awî lê dinêrin. Bo jî kêmayî. Belê, kerem. Yani kêmaya ke bo ya kêmaya ke her kes lazim e hesabê xwe vegere binêre. Hîro ku têkoşînê hana li wê dere tê dayîne ne ku gelê Kurd e yan ew hîro pêkhatiya ke sîstema ku hatiye avakirin ew sîstema pêşerojê herêmê tê de û veşartî ye ji alîkî de ji alî dîn de şerê ku bi me re dibe vana gişkî û her kesî di malê xwe de diye yanî dixwaze bira Li Îngiltere jî bibe, li Amerîka jî bibe, li Fransa jî bibe, îro va kesana ku bifiltiya careke din dikirî bihatana cem te, me bi xûnê xwe tu parastî. Yanî deynê me li ser we heye, deynê me li we heye. Lazim e hûn vî deynî bidin. Yanî bi vî awî lazim e bifikirin û em ji wan re bibêjin. Kerem kin werin deynê xwe bidin. Yanî wexta dîrokê de em binpê bûne. Û hêro jî dijminê me vê gorî hara bi ser me de tê teknolojiyê we bi kar tîne ku dronê ku çêkirî, çekê ku çêkirî, balafirê ku bi kar tîne gî çekê NATO ne, gî çekê ê wa hêzan e. Yanî ji bo çi dikanî bes bibêjî wellahî ez pir ez pir xemgîn im li ser te, pir xemgînê te têra min nake ez xwînê dirjîn me roj bi roj însanê min têne kuştin. Xemgînê te ku fayde bikira zalim ji zilmê wî bixista wê çaxê Me bigot tu tiştekî bi tu xemgîn dibî rê dîn dîsa êrîş dike tu dîsa xemgîn dibî yanî hînga tu xemgîn bibî hînga ku em jî bigirin neyê ser çavê me de nama. Yanî lazim e tiştekî bi xwe li ser tiştan bifikirê bi kûranî bifikirin. Belê herî dawî ez pirs bikim pêvajoya pêvajoyek çawa li pêşiya me heye? Û divê li dijî van êrîşa gelê herêmê gelê Kurdistanê têkeve nav rewşeke çawa? Bele na yani ê me berî her tiştî ji berxwedanê pêwer pêş me tune. Yani ê me bin pêkhatî ê Bakur û Rojhilatê Sûriyê gişkî. Ji berxwedanê pêwer pêş me tune ne ji ber em xwe diparêzin û parastina rewa ye. Em neçûne me êrîşî ser malê kesî nekirî. Tim î ku bi ser me de hatî me xwestî ku lêxistinê ku li me dixe derbê li me dixe kêm me xwe parastî. Divê em hîn xwe xurt bikin. Em hîn dest bi hev din, em hîn bikin. Ê didiyan meselê hîro em di ku hêvî bikin yanî we saziyên em netewî ne, dewlet in ku vana vê rokê dilê xwe bi me bişewt divê me biparêzin em xwe dixapînin. Dîplomasiya hana ku me meşandî dîplomasiya ê dîplomasî ê gel e, ê sivîl e. Ê bi gelan re, ê bi çandan re, ê bi sazî sivîl re ye. Ê ku pirsgirêkê gelan dikin e. Em wê bi dîplomasiyê xwe hîn xurt bikin. Çi diaspora dibe, çi li wê derê dibe. Em bidin xuyakirin. Îro belkî qezetê tewre mezin bînê Washington Post e, New York Post e, rê nayên zom çi ne, New York Times e vana belkî derdî me nayên ji ber ana gişkî riyake xwe hene, rê û rêçeke, rêbazeke xwe hene. Û îro ê me jî wek Tirkiyê yan wek Qeterê ti ew ê me jî tune ne ku em rabin bi deh milyaran, bi sed milyarî em rabin çekê wan bikirin yan em berjewendiyê wan a bimeşînin ku ew jî li ser me bimeşe. Wa jî dest me bê. Tiştê ku dest me de mayê ê me dirûst in gel in, dîplomasiyê gel, dîplomasiyê sivîl, dîplomasiyê civakî ku em qasî kanibin bimeşînin ku çiqas alîgirê me pir bibin ew bibin wê çaxê em bi ser kevin. Bi meşê xwe, bi gotinê xwe, bi dostê xwe her însanê me yê Kurd, însanê me yê Bakur û Rojhilatê ku Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku xwe dibîne dibe xwedî lê derkeve. Doz doza wî gişkî ye. Mesela hebûn û tunebûn e. Îcar qasî ku em kanibin bi va têkiliyê xwe, bi va saziyê xwe ku em ew bikin, ew çaxê belkî em kanin pêşbirê lê bibirin û em kanibin programê xwe bi ser xînin ji bo jiyanê hevbeş û jiyanê aramiyekê ku em kanibin li vir çêbikin. Wê êrîş nêrîna we de berdewam bikin gelo? Bêguman bi her awayî wê berdewam bikin. De îcar eceb Êrişê wiha bin, êriş ne bawekî dîn bin yan êriş nesekiniye. Yani şerê taybet ji xeber nesekiniye. Yani tim dixwazin hilweşînin însanan bêbawer bikin, însanan ji gund û cihê wî koçber bikin yani ti caran nesekiniye. Û vê vaye jî hîn berdewam bike. Yani hetanî ku va faşîzmê Tirkiyê li ser desthilatdariyê vê bike ji ber mesela hebûn û tunebûnê xwe bi Hilweşandinê Kurdan ve girêdayê. Bi hilweşandinê ê Rojhilatê Navîn, bi hilweşandinê vê projeyê me ve girêdayê. Îca heta ku ewna hebin vê tim berdewam bikine. De îca dikê bi çavê berdewam bikine carê sert berdewam dike, carê bi DAIŞ berdewam dike, carê bi dronan û lêdanê berdewam dike. Lê hema heta ku va faşîzma hebe hilneweşe em ê tim ew bine. Yani em ê tim di bin çûyê wan de bin. Belê gelek spas dikim we dema xwe veqetan û tevlî bernameya me bû. Ser çavan silav û rêz serkeftin be ji bo we. Gelek spas. Belê temaşevanên hêja em gihîştin dawiya bernameya xwe. Mêvanê bernameya me îro endamê Desteya Hevserokatiyê PYD'ê Birêz Salih Muslum bû derbarê êrîşên Şengalê, Maxmûr û Dêrikê Rojavayê Kurdistanê em axivîn. Heya bernameyeke dî bimênin nav xêr û xweşiyê de.